Diçim Mosko, Doktor Îqbal Durre, pisporê pêwendiyên navdewletî ji Mosko li gel min e. Doktor, dema te xweş be, tu bi xêr hatî. Her demê berpirsên bilind yên Rûs dibêjin, em hez dikin pêwendiyên Rêveberiya Xweser û Şamê baş bibin. Lê sebeb çi ye ku roleke aktîf, çalak di başkirina wan pêwendiyan de nabînin? Evet. Belê. Şimdi geldiğimiz noktada Niha xala ku em hatinê hemû tişt derbarê vekişîna Amerîka û ji Sûriyê ye. Eger vekişiye dê bi çi awayî vekişiye? Wate dê leşkerên xwe eger vekişiyan dê sîstema xwe ya parastina hewayî jî vekişîne. Derbarê vê yekê jî girêdaye. Min çima wiha kir ez bêjim Rûsya her tim daxuyaniyê dide dibêje divê Kurd li gel Şamê bigihin hev lê di axaftinên me yên taybet de dibêjin Şam nêzîkî van axaftinan nabe rastiyekî wiha jî heye wate li vê derê Şam Esed her tim hewl dide mijûl bike bendewarî jî ev e rojek dê ê û Amerîka dema vekişiya Kurd bi mecbûrî dê karê ku ez dixwazim bikin û Şam jî li benda vê rojê ye. Heta niha Rûsyayê gelek pêşniyar dane Şamê di nav van de çareserkirina pirsa Kurd bi modêla Çeçen û Tanzanyayê hebû. Lê ev tu yek ji van nehatin qebûlkirin. Niha jî heman tiştî dike, niha jî tenê mijûl dike. Rewşa li vê derê ev e. Ew nediyariya li Sûriyê, derketina Amerîkayê yan dê derkeve yan dernakeve wiha tê bikaranîn. Dibêje ev ku li ser Kurdan nîgeraniyekê çêdike. Enqere jî vê yekê bi kar tîne dibêje bila Kurd nêzîkî min bibin. Şam jî dibêje bila Kurd nêzîkî min bibin. Lê her du jî vê yekê dikin. Dibêjin nêzîkî min bibin lê ez tu mafekê nadim te em ê paşê lê binêrin û bi vî mentiqî nêzîk bidin. Wate niha Hem Şam hem jî Enqere vê yekê dixwazin bi kar bînin. Kurd jî ji bo vê yekê ne razî ne. Berê dixwazin hinek garantiyan bi dest bixin. Rûsya jî Rûsya jî wiha dibêje, dibêje eger niha Tirkiye operasyonekê li wê derê pêk bîne ev tê wateyê ku Tirkiye dê li gel Trump li hev bike û vê yekê bike. Wê demê ev jî li Sûriyê dibe sedema pirsgirêkeke gelekî kûrtir û Tirkiye vê vê carê qet dernakeve ji wê derê. Ji ber ku Tirkiye her çiqas bixwaze Amerîka ji Sûriyê derkeve jî di eslê xwe de Tirkiye naxwaze Amerîka ji Sûriyê derkeve. Tenê Tirkiye li Sûriyê dixwaze Amerîka rê bide wê pêşiyê li wê veke. Ji ber vê yekê niha Lavrentev di vê astê de dibê ne li dijî wê yekê ye ku Tirkiye operasyonekê pêk bîne. Rewşeke din jî heye ez vê jî bêjim niha şerê Ukraynayê ber bi xilasbûnê ve ye. Eger Amerîka ji Sûriyê vekişe bi îhtîmaleke mezin Rûsya dê careke din leşkeran bibe Sûriyê û dixwaze ew ê însiyatîfa li wê derê bi dest bixe. Rewşekî wiha jî heye. Ji ber wê jî Tirkiye dixwaze demildest bêyî ku ev tişt bibin hêza xwe ya li wê derê zêde bike û pêgehê xwe biparêze. Eger Amerîka li ji wê derê derkeve û Rûsya jî li wê derê pêgehê xwe bihêz bike, li wê derê hêzên girêdayî Tirkiyeyê li dijî wan, Rûsya dê li gel Esed operasyonekê pêk bîne û Tirkiye neçar dimîne derkeve. Ji ber wê jî Tirkiye ecele dike. Di demên dawî de, Doktor Îqbal, min xwest tiştekî wisa bizanibim, zemanê me heye em ê biaxivin. Niha Rûs Demanekê garantiyekê didin Kurdan eger biçin li gel Şamê rûnin û ji Amerîka bi dûr kevin. Wê Rûs Kurdan ji êrişên Tirkiyê biparêzin yan jî wê îtîfaqeke Rûsî-Tirkî hebe ku êrişî Kurdan nekin? Ez dixwazim vê bizanim. Nexêr. Nexêr nade ji ber ku ev garantî divê Esed vê garantiyê bide. Pêşniyaran Rûsya dide Esad dê Esad jî van garantiyan nade mixabin. Heta niha Tirkiye Rûsya Rûsya guh dida Tirkiyê ji ber wê peywendiyên wê yên li gel Tirkiyê girîng bûn lê. Êdî hatiye astekê ku ew hevsengiya li Sûriyê piştî hilbijartinên Amerîkayê tê guhertin. Ji ber wê jî di proseya ji niha û pê ve de Rûsya dixwaze hinekî zêdetir guvaşa xwe li ser Esed zêde bike. Di proseya ji niha û pê ve de Moskow dê hestiyariyên Enqerê kêmtir li ber çavan bigire. Di proseyekî wiha dikare em dikarin bijîn eger Amerîka ji wê derê vekişe helbet. Ji ber wê yekê jî van demên dawî ew daxuyaniyên ku tên dayîn û alî hinekî guman û nîgeran nêzîk dibin. Ji ber wê yekê niha wekî min tu kes tiştekî zelal nizane. Lê Sûriye di asta şikestinê de ye. Ev xaleke teqez e. Lê Rûsya garantiyekê nade Kurdan. Nikare bide jî. Ji ber ku Esed divê vê garantiyê bide. Lê weke ku min gotî Rûsya Esed guh nade Rûsyayê. Moskawa hewl naxwaze Kurdan nêzîkî Enqerê jî bike. Li vê derê faktora Îranê gelek girîng e. Van demên dawî guvaşa Îsraîlê ya li ser wê derê gelek girîng in. Ev tiştên gelek girîng in li wê derê. Eger Amerîka ji Sûriyê vekişe wê demê Îsraîl dê bandora Îranê ya li Sûriyê nikare kêm bike û Îsraîl nikare tiştekî li Sûriyê bike. Ev jî aliyekê din yê hevkêşeyê ye. Ji ber wê yekê eger Esed bibîne ku Amerîka ji wê derê derkeve tu tiştekî nade Kurdan. Ji niha û pê ve jî tiştekî nade. Hemû tirs ew jî ew e eger bikeve dubendiyê derbarê derketina wê ji dibe ku ji bo xapandina Kurdan hinek pêşniyaran bide. Ji ber wê yekê jî rewşa Kurdan yan li wê derê gelek krîtîk e. Her du alî jî hem Esed hem Enqere dixwazin Kurdan bikişînin bo aliyê xwe. Lê weke ku ez dibêjim naxwazin tu mafekî bidin û vê yekê bikin. Vê dawiyê derketina Baxçelî gelek girîng e. Eger Tirkiye bixwaze dixwaze faktora Ocalan bi kar bîne peywendiyên hestiyariyên Ocalan li ger Abdullah Ocalan dixwaze van bi kar bîne. Tirkiye dê tiştekî wiha bike em ê vên rojên pêşiya me bibînin. Rûsya dixwaze Kurdên li wê derê bi riya Ocalan Gelek nîgeran e. Doktor Îqbal, baş e, divê tu dibêjî rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê rewşeke krîtîk e. Divê çi bikin? Çi rê li pêşiya wan heye? Tabii ki şu anda Helbet niha hinek hinek tiştan divê em pêştir bêne kirin. Êdî hinek biryar Diviya berî çar pênc salan di nava xwe de yekîtî pêk anîban li wê derê weke hûn dibêjanin meseleya pêşmergeyan hebû. Di dema xwe de gelek gelek tişt nehatin kirin lê li xala ku em hatinê bi nêrîna min divê hinekî bi hestiyar bin Kurd. Divê polîtîkaya rasteqîne rast bixwînin, dema ez dawiyê lê dinêrim, bawekî cidî bendewariyeke Kurdan ji Îsraîlê heye, bi taybetî daxuyaniyên Wezîrê Derveyê Îsraîlê, ez di nava wê kevanekê de bêjim weke ku Îsraîl dê Tirk dê dê Kurdan li Sûriyê rizgar bike, ev rewşeke xeter e. Weke em dizanin Îsraîlê berî referandûma Kurdistanê jî ev gotin kiribûn, lê piştî referandûmê ev yek guhertê. Îsraîl eger Amerîka nebe li Rojhilata Navîn nikare tiştekî diyar bike. Divê em di vî warî de hinekî baldar bin. Bi nêrîna min divê hem li gel Esed û hem li gel Tirkiyê gotûbêj berdewam bikin. Li vê derê tişta ku Kurd bikin ya yekem ew e ku niha eger Amerîka li wê derê di dema ku Amerîka li wê derê ye, Divê bi hêzên bi bandor yên li wê derê hem li Enqere û hem li gel Şamê gotûbêjan bike û diyar bike ku dê bi garantiya kîjan alî zêdetir mafan bi dest bixe. Eger vê pêşbîniyê bikin dikarin bi wan re li gel riya xwe berdewam bikin. Lê li peyçûna hinek xeyalên utopîk ji bo Kurdên li wê derê gelek xeter e. Doktor Îqbal Durre pisporê pêwendiyên navdewletî ji Moskow. Ben teşekkür.